روزنامه فون پۆلیسی ئەمریکی ئەشکەرە کرد کە وڵاتی بریتانیا و فەرەنسا لەسەر شاندنا هێزن بەژایی بۆ ناوخاکە سووریە ئەرێکردنە ئەو ژی پشتی vekşana beşek ji hêzên Amerîkî ji Sûriyê ta ku wê valahiya ku hêza Amerîkî dirûst bike piştî vekşanê dagirin. Emanê rojnameyê li ser zarê berpirsekî Amerîkî Plebilindê di îdareya Amerîkayê de veguheste ku pejrandina welatê Ferensa û Brîtanya ji şandina hêzên xwe yên bejayî bo Sûriyê piştî ku Amerîka beşekî ji hêzên xwe ji Sûriyê vekşîne dibe destkeftinek mezin ji tîma ewlehiya netewiya serokê Amerîka Donald Trump re. Emanê berpirsê Amerîkî ji rojnameya Amerîkî re da zanîn ku her du hevparên Amerîkayên sereke Brîtanya û Ferensa ku hêzên wan navaxaka Sûriyê de hene vê pabendiyê bi şandina hêzên zêdetir bo navxaka Sûriyê bikin ew jî bi rêjeya navbera 10 ta 15 ji sedî ye. Berpirsê navhatî serbar kir û got egerek mezin heye ku çend welatekî din jî beşek biçûk ji hêza xwe bişînin Sûriyê bi taybet welatê İtalya ku niha duwarê standina biryarê de ye ku hêza xwe bişîne Sûriyê yan na. Daxuyakirin jî got tu dem yan jî hejmarek destnîşan kirî ji bo belavkirina wan hêzên zêde bo navxaka Sûriyê nîne. Piştî redkirina welatê Almanya ji daxwaza Amerîkayê re ku ew hêzên xwe naşînin Sûriyê bi rojekê. Her du welatên Ferensa û Brîtanya li ser şandina hêzên xwe bo navxaka Sûriyê erêkirin. Lê ta niha bi şêweyekî fermî ne Brîtanya û ne jî Ferensa şandina hêzên xwe yên bejayî bo navxaka Sûriyê ranegihandiye. Li gorî raportên ku hatine belavkirin ku Ferensa û Brîtanya benehînî li Sûriyê kar dikin û her yek ji wan hêzên wan yên taybet li Rojavayê Kurdistanê hene û belav bûne.